سعدیە براهیم ئەنداما سەرۆکاتی ڕێخستیا ژنین کوردên ئازاد لە قامشلوێ لێسەر ڕۆڵا ژنان بە تایبەتی ڕۆژاوای کوردستانê دکریز و قەیران و زێدەتر 11 ساڵên شەڕ و ئاڵۆزیاندا دپەرسم. خانما سعدیە هەشتی ئادارێ لە هەوە پیرۆز بیتن. تو وەکێ ئەنداما سەرۆکاتی ڕێخستیا ژنین کوردên ئازاد لە قامشلوێ دکاری بەحسا ژنین کورد بکەی بە تایبەتی دێ ڕێڤەبەریە خۆسەر و ناوچەین دەستێک کورداندا لێ ناوچەیە چاوایە گەل نظام دەنگێوە نایە من ئەگە هەفکەرن من چارە سەری بکەن وێ کێشەیە خانما سعدیە ولۆ باش تامام دەنگێوە تێکەرم کە ئێوار باش ڕێڤەبەریە خوسەرد ژین gelekî kar dike û gelekî çîkdanê dê derfetdanê dê ji bo kar bike bes em bixwe rêxistname em bi rêveberiyê re em kar nakin yani em çîkin ser bixwe ne ئەو سەربەخۆیە سازیەکە وەها ڕێخستنێکێ وەها حتا چەندێ ڕێ دەرفەت دەدە ژنان و بهێنە پێش دکار و خەباتên cuda ڕۆڵ بگێڕن برێ ئەب سەربەخۆیە me bêtir derfetê didime ge em kar bikin ge em tişkî ji nêr bikin ge em alîkariyê pêr bikin em rê pêşekê nedeyê yani şaşitiyê wêne ji rastiyê wêne çîk bikin nas bikin em jêr bêjin tu tiştê rast çê dike evaya şaş e باشه karê saziya hewe çi ye hûn çi dikin karê saziya me em çi dikin em gelek alîkariyê bijinêr dikin em dewrata ji war vedikin em me gelek cara jî em war rûdinên yani çalakiyê me pirin em alîkariyê jî çilo dikin alîkariya mesela madî a manewî ev jî gelek cara me jinar kiriye em war rûdinên باشه çilo ji bêjin em civata çê dikin behsa heyata xwe dikin çi astangî ketinê dê em dixwazin em wana pêş bixînin me gelek dewrat vekirinê hegê alîkariya zimanê Kurdî hûn biharî kariya kêvan karên henê encam didin em serbixwe û kes alîkar bimartin neye ji ber vê rolê jî em gelekî jî tadiyê dixwin û qels dibe karê me robiro ji ber berê ew xwedê destpêka vê şoreşê gelek alîkarî ji me re dihat bes ana astangî li dor me çê dibe ji ber rexseta me tin neye ji ber lo karê me kêm bûye باشه jinên Kurd lê Rojavayê Kurdistanê pêşî şoreşê gelek zilm û stem dîtibûn bi taybetî nexwedan yani çawa bêjim mafê xwe yê destpêkî bûn yani heta kimlîka wan cinsiya wan jî tune bûye lê ana hindekî rewş hatiye guhartin dîsa jî em bêjin piştî şoreşê robiroyî şeran derbederbûnan awarebûnan heta nûke jî bordûmanên berdewamên artêşa Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê jinên li wê derê heta çi qasî karîne li ser van astangiyan zal bin û dest berdarî xewnên xwe nebin jinê Kurd tim jî piştgiriya zilamê xwe dikin û tim jî pişta wan e yani karê wa û xebata wan e ji berê de ye û berdewam e û sist nabin û jinê Kurd êgil virmanê piştgiriya zilamê xwe gelekî jî dikin hek bi karê xwe bin hek bi xwedîkirina zarokê xwe bin hek bi alîkariya zilamê xwe bin yani jinê gil virmanê hin jinin û hin jî zilam in yani gelekî jî astangî me çê dibe bes em mane û em ê bimînin jî خانما سعدیە پێشتر di keltûra Kurdî da yani fikr û ramanekê wiha hebû heta roja evrûke jî li hin der û navçe û malbatan berdewam e dibêjin li malê be zarokên xwe xwedî derkeve xarinê çêke malê paqişke jin be lê îroke rola jinê hatiye guhartin yani jin di karên siyasî da diplomasî da civakî û heta di mahiyê هنرمند کارساز روزنامه‌وان هر سکتور داد دکاره بخبته و دخبتن
لێ پێدانا vêr û lê ji aliyê hindek jinan ve bi awayekî xirab têdîtin dibêjin nexêr eva çi cudahî di navbera jin û mêra da nehêlaye vê kar û xebatên berfireh û yên mezin. Hûn çawa dibînin vê nerînê gelo? Em dibêjin yani ev rolaya digiyê jinê ji ber yani zilam Belê. ji ber çîka wîna ji roja çêbûyê ev terbiye danê dêyê wilo mezin bûyî ev çîk xistine serê wîna ev zilam û ev jin e çê nabe wilo yani divê em vê tefkîrê vê çikê em biguherin ji bo xatirê em bigên tişkî neh heya ev tefkîr neğeyîre em nagên asta xwe em nagên wê tiştê em dixwazin û em vî karî dikin yani em gelek hemlatê tewiyê çê dikin ji bo xatirê jin mafê xwe zanibe ji bo xatirê jin xwedê zilam jêrbêje bê ev heqê min û ev heqê min e him berî wî bisekinin jêrbêje bê ez jî insanim û dozê min jî hene û karê min jî heye û divê ez jî karê xwe bikim ez jî heqê me bigihême mafê me bigihême divê ez em piştgiriyê jinê bikin heya got jin bigê astekî ku karibe doza mafê xwe bike û ev karê me ye Baş e xanima Sadiye. jinarkar Xanima jinarkar Sadiye dikin ji bo bikên bî astî Bel. Xanima Sadiye İbrahim endama serokatiya rêxistina jinên Kurdên azad ji Qamişloyê gelek spas.